Operasyona rizgarkirina bajarokê Sirrînê dest pê kir. Piştî rizgarkirina bajarê Girê Spî û Eyn el Îsê, ev operasyona sê roj in berdewam dike ji aliyên hêzên YPG û Burkan el Fûrata. Encamên operasyonê ta ana, rizgarkirina gelek gund û girên stratejîk yên bi ser ve Sirrînê de ji bin kontrola çekdarên Dewleta Îslamî. Hemleyekî bi temamî rizgarkirina Kobanê aslında bi xelaskirina Sirrînê temambûyîna rizgarkirina Kobanê tê avakirin. Ev sê roj hatiye destpêkirin. Bi meştûyê ew gundên sê gundên dawî tenê vî miliyonê şerqî ve jî îzahiyê ye. Ev derana giştî hatin rizgarkirin. Niha cihê ku em lê ne jî ser mefreqê Sirrîn e. Kêlekê mema sawma Sirrînê heye. Yanî giştî Sirrînê niha di quşatmê de ye. Do hatiye dorpêçkirin. Yanî wisa em bi biryar in ku di van çend rojên pêşiya me de ne zêde em Sirrînê bi temamî bigirin xilas bikin. Sirrîn hatiye dorpêçkirin ji her sê aliyan de û şerekî tund di navbera hêzên YPG û Burkan el Furat li dijî çekdarên Dewleta Îslamî diqewime. Ji aliyê xwe ve belaferokên hevpeymanî û bi tund navçeyên Dewleta Îslamî topbaran dikin û ziyaneke mezin digihînin wan. ناخذ منهم 28 جثه. Di vê operasyonê de 28 cenazeyê wan ketin dest me û me ziyaneke mezin gihand wan û gelek ji çek û cebelxaneyên wan ketin dest me û ta niha çar şehîdên me hene. Zêdetirî sê sal in şer û pevçûn li derdora Sirrînê berdewam e. Lê ana operasyona rêzgarkirina wê deverê hat ragihandin ji aliyên hêzên YPG û Burkan el Furata. Lê li gor axiftinên fermandarên YPG ji NRT re, Sirrîn vê di demê çend rojan de were rêzgarkirine. Rojava de wisa qutbûyînek hebû û ji bona wê jî pêwîstiyê xetek hebe wisa wek korîdoreke hebe ji bona navbera Cizîrê û Kobanê wisa xetek hemle wê hate destpêkirin. Ew hemle wisa serkeftî jî berdewam kir wisa ser jî keft. Xetek vebû ê ji bona paqijkirina çetan li Kobanê taybet niha tenê wextê mirov mêze diket Sirînê maye. Ê hemle wê jî niha hate destpêkirin yanî ew jî du sê du sê rojan sê çar rojê pêşiya me de dike kesîn de yanî ew jî temîz be. Bajarokê Sirînê, devera herî dawî ye ji xakîngeriya Kobanê ku di bin kontrola çekdarên Dewleta Îslamî de. Sirîn li başûrî Kobanê bi 40 kîlometr dikeve û welatiyên ku li wê deverê jiyan dikin hejmara wan zêdetirî 100,000 e. Lê piraniya wan rastî koçberkirinê hatibûn di bin dare zorê de li ser destên çekdarên Dewleta Îslamî. Piştî sê rojan ji destpêkirina operasyona rêzgarkirina bajarokê Sirînê ji aliyên hêzên YPG û Burkan el Furata vaye ta ana çar dever rêzgar dibin, ew jî Mecbele, Til Şiwêhna, Şêx Salih, Îzaa û pêş de diçine ta ku temamî bajarokê Sirînê di bin kontrola xwe kin. Bara Miskon Artî, Kobanê.